سرکردهیەکی کورد د ئەنجومەنا نیشتیمانیە کورد لە سووریە بەحسا هورگولیان جوینن ئەنجومەنا نیشتیمانیە کورد لە سووریە لەگەل بەرپرسن ئەمریکی لە کوردستانە سووریە و لە هەولێرە پایتەختە هەرێما کوردستانê کir. Endamê Polîtbûroya Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriya Fuad Alîko ji arkêra ragihandê. Gotî dema dawî de du civîn di navbera Enekesê û berpirsên Emerîkî çêbûn. Got yek li Eyn Îsa bû û ya din jî li Hewlêrê bû. Goşanda Emerîkî di her du civînan de tekezî li ser giringiya hebûna li hevhatinekê di navbera Kurdan de kir. Piştre peydakirina li hevhatinekê di navbera Kurd û pêkhateyên din yên deverê. Alîko her wiha diyar kir got berpirsên Emerîkî giringiyê didan rêveberiyeke hevbeş û parastineke ewlehî ji deverê re bigiştî û amedebaşiya xwe diyar kirin ji bo peydakirina atmosfîreke baş ji bo diyalogê. Derbarê devera aram Alîko eşkere kir got hîn sînor û şîweyê devera aram nehatiye diyar kirin ji ber ku hîn diyalog di navbera Tirkiye û Amerîka ji aliyekî û Tirkiye û Rûsya ji aliyekî din berdewam e. Got hindek xalên sereke hene li ser hatiye li hev kirin lê hîn negihiştine erêkirineke bigiştî. Alîko her wiha eşkere kir got Amerîka dixwaze ew devera aram dibin serpiriştiyeke navdewletî de be û bi hemahengî li gel Tirkiye û Tirkiye dixwaze ev dever dibin serpiriştiya wê de be. Lê Rûsya dixwaze Tirkiye li rêkeftina Adana ya ku di sala 1998 de hatibû îmzekirin vegere. Got ev bi baweriya Alîko nayê cîbecîkirin ji ber nerazîbûna Emerîkî li ser hebûna Rûsya di rojhilatê Çemê Feratê de. Derbarê hêzên got wê li cihê çekdarên PYD bicih bibin li Kurdistana Sûriyê, Alîko diyar kir got hîn ev yek jî nediyar e. Lê hemî tekeziyê li ser wê yekê dikin got pêwîst e hêzek ji xelkên wê deverê li wir bicih bibin. Lewma behsa pêşmergeyên Rojava tên kirin ji ber ku ew leşker Sûrî ne û xelkê deverê ne.